Em ê Kurdistan azad bikin. Bi vî şeklê herin. Miletê xwe şiyar bikin, dijminê xwe bitirsînin. Van du tiştan. Ana miletê xwe ditirsînin û eman didin dijminê xwe. Miletekî ku hiqûqê wan ji wan hatî standin, ser hiqûqê wana de jî ti carî nayêne ser zimanê xwe û behsa wana nakin, sebebê wêna yanî hûn fêm dikin ku ev e. Ecebe mimkin e kî xebatek çêbibe, misilmantîkî wilo paqij, zelal, eger cemaetê misilmanê ereb a, eger ê tirk a, eger ê faris a, werê gotin, xebatek werê kirin, riya îslamî ne ev a, mesele kurd jî birayê we yê misilman in, çawa hiqûqê we yê Heyatî ê jiyanê di dinyayê de heya, heqê va kurda jî va birayê we yê misilman jî heya li ser îstiqlaliyeta wana îmkana xebatekê tu vê di nav wa de dibînê ku wilo xebatek werê kirin ka bi çi şikilî werê xebat werê kirin ev re'ya te di vir de çi ya? Îslamî bi xwe herekatên qewmî ne û Û ew bi xwe heqê wan di qewmiyeta wan de heye, yanî qewmî bin, qewmiyet ji dîn e. Mişkîla wan çi ye? Mişkîla wan eno qewmiyeta xwe di xizmeta qewmiyeta xwe dikin û nahêlin em xizmeta qewmiyeta xwe bikin, alîkariya me nakin. Û qewmiyeta me îtîrafê pê nakin ji ber ge wek dibê me dibînin eno em ji wan kêmtir, em kolê wan in, xizmetçiyê wan in, lazim em bi wan re bin, tabi'ê wan bin. Yanî ew ji xwe re dibînin eno ew ereb in û tirk in û furs in bes ji me nabînin em kurd in. Û sebebê ku nabînin em kurd in eno ev Sykes-Picot San Remo wexta hidûd danîn ev hidûdê haniyê ku hûn li vê dekê dewleta ereba, dewleta tirka, dewleta fursan. Kurdistan wexta winda kirin ji ber esbabên dirêj hene em karin şerh bikin dûre. Ewan jî van hatin xapandin û li mekseba ku didîtin çavê wan pê hatin girtin û li dîtin eno vî şiklê ji bo meşakila ji xwe re bi dewletê xwe çênekin. Lê Erbakan wexta ki bêje ez hizba min bera ji tirk di nav tirka de bi tirkî be û dewleta tirka bixwaze, di nav kurda jî kurdî bi dewleta kurda bixwaze, wê tirk dilê tirka bê li hikûmeta tirk dijminekî tirka ji xwe çêkirine. Di nav cem hikûmetê û nav milet jî milet jî meselen jê razî nabe wê xwe kêm bike wê zeîf be di nav milet de. Erebê Sûrî Iraqê jî wilo ê Îranê jî wilo. Yanî ji bo misleha xwe, misleha partiyê xwe, ji bo misleha şexsê xwe, ji bo mekasibê acil, ji bo fêdakê dinyewî, ji bo ji bo vêna axireta xwe xera kirin, muxalefa dînê xwe kirin, muxalefa erafê beşerî kirin û birayê xwe yê bisilman ge heqê îslamê û heqê cîwarê û heqê heqê wan li ser wan û heqê hewqas miletekî kevn di îslamê di xizmeta îslamê giştik tarîx ev tarîx winda kirin. Ev heqîqetê hanê giştik avêtin ji bo mekasibin xas yanî. Ji bo lo ez bêjim ew bi xwe herekatê wan îslamî ye bes ji bo ereba ne ji bo kurda. Ji bo tirka ne ji bo kurda. Ji bo fursa ne ji bo kurda. Û ev tiştê hanê di fikra wan de eno yanî tiştekî fêda kirin bes fêda wan wek li vê dekê tiştekî biçûçik be zerara mezin li pêşiyê nedîtin. Eno zerarek mezin li pêşiya ye. Ev fêda biçûçik dibînin wê de fêda ku mestir gelkî mestir herî pêşiya li pêşiya xwe lê nenerê. Sibe miletê kurd dewleta xwe çêke. Fêda wan wê ser ereb û tirk û fursan çê bi. Tarîxê di gişî wilo bû. Fêda miletê kurd ser cîranê wan ser gişî gişa hebû. Ewan hîmayeta wan kir ji tetara ji mexola ji alîkî din. Hîmayeta wan kir ji xerbê selîbiya ji alîkî din din. Hîmayeta diyaneta wan kirin. Yanî ev fêda hanê gi mezin gi wê ji wan re bê lê nanerin, ev zerara mezin bê serê wan ji wê lê nanerin, ji ber li pêşiyê misteqbel nanerin. Û li misteqbel nime nanerin ji ber tarîxê naxwînin. Tarîxa tarîx nexwendine. Ev ê wilo wê bikevin ketinek mezin wê bikevin. Herekatê îslamî herekat in. Anîn li pêşiya xwe li ber li ber nigê xwe dinerin, pêşiya xwe nanerin û paş xwe nanerin û ev ê wilo nikare bimeşe. Em ê wilo dihêlin ku hereka kurdî sîqeta wê bi wan çênebe. Ana sîqeta me em ji wan dibêjin sîqeta me bo tune. Ji ber hûn isbat nakin ji me re in hûn bi me re ne hûn alî me dikin. Hûn isbat dikin ji me re hûn ne bi me re ne hûn bi dijminê me re ne. Ev anê sîqeta me ji we dibe. Mesela me wa mesela mesela biran in di cîkî de ne. Di malekê de ne. Em giş biran e lazim em giş alî hevdu bikin vê xaneyê hanê ava bikin û hîmayet bikin û ev birayê hanê dibînin eno herêkî ji xwe re ye. Herêk dixwaze xaneyê giştî ji xwe re bibe. Wexta herêk dixwaze divê em jî manaya xaneyê xwe wek divê têkevin cihê xwe û cihê xwe hesîn bikin û. Cihê xwe sûr bikin û dûrî were birayê me bin jî bes birayê me zulmê dikin. Ev e mesela. Belê. Yani eno maleke mezin heye, çend aîle ev çend bira hene di wê malê de. Her yekê ji xwe re çend xurfa digirin û birayê wa yî kurd kî eynî di eqîdê de û biratiya wan e û di dîn de û erîqê di dîn de ew meyîza nir em însanî wilo şexsî Menfeata xwe nexwestine. Mane ji derve ev birayê hate bi zarokê xwe wa xwe xiste hundir û de xwe bi cî kir. Tebî kurd me kurda wilo ji wa fêm kir. Ji birayê xwe yî faris, ji birayê xwe yî erebî misilman ku navî misilman e, ji birayê me yî tirkî ku navî misilman e. Me vî ji bo vê minasebeta hene siqeta me hewl wa têk dibe. Siqeta me tin e. Ew xwe dine isbat kirin yanî ennehu bi vî şikilî ku hîç siqet wan nayê kirin. Siqet tin e ji ber ewil wexta ki herekatê xwe çê kirin yanî wexta Hesen Benna hereka xwe çê kir mesen dewletê Ereba de û mekteb duwel erebiyê çê kirin her welatekî Ereba muraqib am heye mekteb duwel erebiyê ji wan çê kirin yanî dewleteke erebî Îslamî wê çêkin. Lazim gotana ev miletê di nav me de wek Kurdistan ev ne di nav xerîtan lazim ne di nav xerîtan me de be. Ew lazim wilo bêjin. Yanî anha ey me em Herek Partiya Îslamî wexta me çêkir. Xerîta xwe me danî, me Iraq giş nexist xiteta. Min erda Kurdistanê yanî. Illa ji reîsê wezarayê Iraqê re ê kevn min jêr got, min got ez qebûl dikim ya Iraq tabi'ê Kurdistanê be. Wê mane cem min tune, Iraq giş tabi'ê Kurdistanê be. Û ji xwanê Sûrî jî min got, min got mane cem min tune, Sûrî giş tabi'ê Kurdistanê be. Hûn qebûl bikin ê mane cem min tune. Ema bi eks ev tiştekî mustehîl e. Ji ber çi mustehîl e? Ber Kurdistan 40 50 milyon e, Sûrî 9 10 milyon e, Iraq 10 15 milyon e. Ev wara perçeyê biçûçik wê bibin tabi'ê perçeyê mezin. Ê biçûçik wê Metbû Kurdistan e. Metbû lazim Kurdistan be, Kurdistan a mezin e. Dûr û Kurdistan a mezlûm e, hûn ê alî mezlûm bikin. Iraq zalim e û ixwanê di Iraqê zalim e. Sûrî zalim e û ixwanê Sûrî zalim in. Tirkî zalim e û Hizbi Refahê di Tirkî zalim e yan Nûrşiyê Tirkî zalim e. Îran zalim e û Hizabê Cumhurî yê Îslamî di Îranê de û Cemaeta Xumeynî û Cemaeta Hizbi De'wa ev ê zalim in. Divê hûn mero alî mezlûma be ne alî zalima be wek pêxember dibêje. Alî zalima be ev manayê Hereka Îslamî fêdayê çi ye? Hereka Îslamî ki tehqîqa edaletê neke. Edaletê lazim tu bi kafira re bike, çawa tu bi silmana birê tê bi silmana re tu zulmê lê bike çênabe. Heta ku serxwebûna xwe çêkin û azadî û serfiraziya xwe bibînin, lazim e xebatekê bikin. Ev miletê Kurd jî di nava Tirka, Ereba, Farisa de cihê wa li wir in. Wextê ku pişta xwe nedin yekê ji vana em behweriya me bi vana nayê û em nekin behweriyê bi wana. Wekî ka em ê çilo xebat yanî wecihê xebatê wê çilo bê, çilo xebat wê werê kirin. Wexta ku sabit bû eno ev her çar hikûmatê û miletê wan jî bar e û gelek ji ulemayê wan jî bar e li ser pişta wan, pişta wan in dîn jî îstixdam dikin. Dijminê miletê Kurd in. Perçe kirine û kirine ceyş ji xwe re kole ji xwe re. Erdê wan kirine erd ji xwe re. Serwatê wan bitrol û av kirine milk ji xwe re. Û her çar jî alî hevdû dikin û tenaquza heqîqî di navbeyna wan de tune. Yanî ev dewletek îslamî ye Îran. Ser mezhebê şîe ye. Di Tirkî de dewletek îslamî ser mezhebê sunniya çêdibe. Du be'sî hene ew du îslamî. Du be'sî hene du dijminê hev in dijminaya wan jê jê bi mesir tune. Be'sî Qutrî û qiya nizam çi hinek li Iraqê hinek li Sûrî. Her çar jî dijminê hev in dijminayek mezin. Bes di mesela kurdî de her çar perçak in yek. Di hundir de ji derve tu dibînî herek şaqek li cihî bes di jêr de rehê wan û koka wan giştik bi hev ve çermekirî girêdayî. Ew re xetera gorê ser yekî ji wan re tê ser timama ser gişeyê. Wexta bitrol hat têkeve Kurdistan cihekî çêdibe di bihustekê çêbibe bitrol kurd bigirin wê xurt bibin wê Kurdistana mezin çêkin. Yanî anha ava givetxwin Sûrî û Tirkî û Iraq ne ji ava Kurda ye. Belê, menbe'ê wê ji Kurdistanê ye. Belê. Bitrola Kurda ne di hersî welata de ye. Yanî bitrola Kurda çi di mentiqa Lora de be, çi da Iraqê de be, çi da Îranê de be, çi da Sûriyê de be, giştî di erdê Kurda de ye. Yanî ev çar heb micrim hene, çar heb micrim. Ev tiştê hanê dizîne, nehev kirine, xesib kirine û perçe kirine, ew bi xwe dizin û micrim in. Dijmin yanî herê qatil e û mucrim e. Kesî qenc ji nav wan de tune. Bes hersî par kirine. Wexta ku yek jê yek jê ku destê wî here û ji destê yê din jî here. Ji ber wê her çara xwe daye hevdu. Her çar mucrim xwe dane hevdu û herek sîlahê xwe danî ser Kurdistanê û hevdu bikujin jî divê Kurdistan di bin nigê wan de bimîne. Û dû re ew hevdu bikujin jî divê berê Kurdan bikujin. Ji ber ku Kurd jî divê destê wan herin meslehê gişa wan dane. Ev dike sebeb wexta tenaqub tune be, manayê kîjan hereka kurdî destê xwe bide dijminekê xayîn e. Em nabên xayîntîk mubaşir e yanî haşa kes wan ez nabêm welatê xwe difiroşe. Inema xayîntî ji qediya kurdî re dibe bi şeklê nizanî bijî xiyanet e. Ber ev dijminê anî te pişta xwe daye û tare pişta xwe bide me'rekê ê bi te bedê tê bê min nizanî ê çawa tu me're me're. Wilo qaîdekî sabit a daîmen qaîd û mezinê cemaeta hizba ê li hilderekê xwe digirê. Mesela bi vê beyanata hana, bi vê tefsîlata hana di nava va dewletê ku erda Kurdistanê xesp kirine û îstîla kirine. Wextê ku herê li wê derûnê bi xeletîkî mezin e em bêjin. Pekî ev wê li kû dirê bere cî bistênê, li kû dirê bê, wê li kû dirê bisekinê. Mesela em ê bibêjin hizbekî rabê ji Kurda dawa xilaskirina miletê Kurd û erda Kurdistanê bike ev cî li kû dirê seknayî, li kû dirê tê dî werê dîtin wê baş bê yanî. Cem hevalê xwe be. Em ê vê Mandela tesrîh da eno heqîqê Kurda lazim bê paristin. Mandela însanekî mesleha wî tune bi Tirkî re yanî caîza Atatürk refd kir ji ber hiqûqê Kurda. Destê xwe neda Îran, Iraqê û Îranê û Sûrî û Tirkî ji bo hiqûqê Kurda nebû. Dikaribe hevalê Kurdayî, hevalê Kurdistanî dîn ta li cem rûnî. Em ê dibêjin dîmoqratiya dewlî hiqûqa însan, hiqûqê însan diparêzin. Dikare li cîkî cem wan. Ema cihê te divê cem dijminê te, tu di mala dijminê xwe dirûnenî. Hîmetê xizmeta dijminê xwe bike. Çiqas mal bi te de, çiqas sîlah bi te de, çiqas îlamê bi te de giştî xesar ji te re ye. Ji ber hewqas tê xurt bibe, hewqas tê miletê xwe bide kuştin, tê welatê xwe xerab bike. Ev yek dûr e di îtîqada min de. Wexta ke herekatê kurdî ne destê dijmin re debana. Şer ne mumkin bû di Kurdistanê de şerê kurda di Kurdistanê de ba. Ne mumkin bû. Ana tu ji min re bêje ka gulakê di Kurdistanê di ber de zivê mustehîl e, ne mumkin e. Gundekî kurda bera kewrekî va bêjin tirka zivê ne mumkin e. Ji ber ez naxwazim gundekî ez naxwazim kewrekî ser kewrekî bikeve ji ji xanîkî ji gundê Kurdistanê. Naxwazim darek ji pelek ji Kurdistanê bikeve bê ke ew xwe bikeve. Naxwazim eskerkî tirk û ereb û firs û ev yanî pê li erda Kurdistanê tahir kin. Qebûl nakim. Ne ku gulakê berde nan du sid sê sid gundî bişewitînin di di tirkî de xwe ra bikin narin gunda di Iraqê de narin Xumeynî emrekî bidibê Kurdistanê hedim bikin. Ê gi muxlis be ji kurd û Kurdistanê di ne girêdayî be naxwaze gulakê bi tenê di erdê Kurdistanê de di nav miletê kurd de biteqîne. Gula wî yê biteqe di nav tirka de di erdê Tirkistanê de, di nav ereba di erdê Erebistanê Sûrî Iraqê de, di nav îraniya de di erdê Îranê de ne di erdê Kurdistanê biteqe. Mirê Kurdistan ser buha be xwîna kurda cemê muqedes be buha be gelkî. Bes wexta girêdayî be bi Sûrî be wê Sûrî jêr be li Tirkî xîne. Ji bo çi li Tirkî xîne? Ji ber dixwazin ge hikûmeta Tirkî înqîlabekê Tirkî çêke. Ji ber dixwazin ava Firatê daîm bimeşin, qut nekin. Bi ser da Ataturk çêkirine ava Firatê qut nekin. Wê dextê li ser Tirkî bikin. Wê Sûrî bê ew Îranê dextê li ser Iraqê bikin. Dibin mesela mesela îstixdamê û îstixlalê û koletiyê nabe mesela eno alîkariya wan dikin. Ev mesele ye. Mumkin e ku bibînî bikiyê de Yanî li xebatê ku îro têne kirin û herekatê yê serhildanê ku têne kirin û heger di Îraqê de bê, heger di Tirkî de bê, heger di Îranê de bê, welhasil alemîyen yanî kurdê kurdê dinyayê timamê mesela. Mumkin e raya Seyda pê çi ye eceba? Seyda, Kurd 40-50 milyon in. Kes nikare wan bikuje nayê kuştin. Ê wan bikujî xwe wan xelas nake. Yanî ew ê xelas bijî û kurd nayê xelaskirin. Ne mumkin e ke kurd meselen. Mesela wan vemire û Kurdistan dabeleyînin û Kurda gişa xilas kin. Kurdistan wê çê bibe, Kurd çê nekin wê xeynî Kurda wê çê kin. Yanî ku Rûsya xwest Cumhuriya Mehabadê çê ke û çê kir. Amerîka ana dixwaze Kurdistanekê çê ke û gelek Kurdistana çê ke. Ji bo xwe çê dike, ne ji bo Kurda bi xwe. Nîzama alemî a nuh seroketiya Amerîka û Xerbê di alemê de. Divê cê bitrolê û cê mintiqeya hesas, stratejî divê eman tê çê be. Eman di Kurdistanê de manayê divê destê Kurda de be. Ewan wexta dixwest ke meseleyê bikelînin û meseleyê li hev xînin, xistibû Kurdistan bi destê sê çar heba ji bo ge li hev xînin, Kurda tedîb bikin û Misilmana bi xwe bi xwe bi xwe meşgûl bikin, mesela Osmaniyetê û xîlafeta Îslamiyê vemrînin. Ji ber ku Kurd kiribûn wesîlak ji bo qelaqê di mentiqê de. Ana dixwazin mentiqa hidû tê çêbibe. Mana divê Kurdistanê çêkin. Ew bi xwe çêkin. Ki çê nebe jî lazim bi zorê çêkin. Yanî bi zorê lazim Talibanî û Barzanî bi hev rûnê bi zorê. Lazim Abdullah Ocalan bi zorê rûnê. Yanî ew dibêjin ka rûnin û dewleta xwe çêkin. Li hev dixînin jî dibe ka şer vemrînin yanî. Berê bi eks bû mesela. Kurdistan wê çê bibe. Bi destê Kurda çê nebe, bi destê Amerîka çê bibe û bi destê Amerîka çê bibe, bi destê Rûsya berî wê jî çê bû Cumhuriya Mehabadê li Îranê. Ev ê wê çê bibe nêzîk jî wê çê bibe. Îca wexta ki çê bibe ela esasen û ev bi trola vê mentiqa hanê de kî dixwaze? Amerîka dixwaze, lazim ji Amerîka re be. Amerîka dibêje bedêla ji destê hineka bê min bera ji destê Kurdan mubaşir bê min. Kurd xwediyê mentiqê nikarin hîmayet bikin. Ez destê ê berê dibihêlim hîmayet nekirin. Saddam Huseyîn çû bitrola Kuwêtê şewitand. Tehdîda mentiqê gişî kir. Destê Kurda dema bitrola xwe Kurd bitrola xwe nedişewitandin. Ev mesele yanî. Îca mesela ku Kurd bigihên heqê xwe û bigihên welatê xwe ev tiştekî nêzîk yanî. Û nema Kurd girabin li pêşiya vî tişî bisekinin musîbetek îca mesirê hîn. Wexta alem bi xwe ez wan re çêkir nîzama alemî ya nuh de Kurd nera li pêşiyê bisekinin ew bi xwe bi xwe li hev kevin muşkile ye îca. Em jî xwediyê Kurdistanê ne, em jî hindam in divê û di vî welatî di vî miletî de wetandaş in. Em jî heqê xwe dixwazin, heqê me Îslam e lazim heqê me bidin me. Me milet qane kir hikûmetê Îslamî be, me qane nekir em ê muarada bin dê hikûmeta çi hikûmet be. Yanî hewiya me yê Îslamî li Kurdistanê divê hebe. Hene xelk hene ji ji Îslamê ditirsin. Di li Rohilat û Roava her du ciya jî. Êwe hûn ê çi wekû ereb dibêjin daman, hûn ê çi damanê bidin miletên din ku wexta hûn bikên hukm hûn ê hûn ê ser çi rê bimeşin ku ew jî zanibin hiqûqê wan nerin. Hamdullah. Xelk ji Îslama Xumeynî ditirsin. Xume Îslama Osmaniya ditirsin. Îslama Xwan Mislimîn ditirsin. Îslama van xelka tirsin a Hizb Tehrîr. Ema Îslama ki Xwedê daxistiye di Quranê de, di suneta Pêxember de. Ev dînê anê navê Îslam û eman e. Îman û Îslam. Îman mana wê eman e di hundir de, nefsa însan misterîh dibe. Îslam mana selama misilman a alemê ye. Yanî Îslam bi xwe selam di alemê di giştî de temîn dike, herek emîn li ser nefsa xwe, mala xwe, namûsê xwe, eqlê xwe, kulliyatê xwe yê pênc, her pênc kulliyat. Emanê dibîne, dûr tu bibî misilman, tu kafir bimînî ser kêfa xwe yî. Bes edalet û heqîqet lazim di erdê de hebe. Îslam vî tiştî dixwaze, ne kuştin e, ne nehb e, ne qetl e. Ema wexta dibîne irhab û terortî di alemê de heye, ev ne bi navê Îslamê çêdibe, bi navê hineka mesalihê hineka mezheba de, firaqa de, turaqa çêdibe, mesalihên cîhatna çêdibe, ehzabna û duwelna çêdibe. Êm em kesî nakujin, kesî naêşînin. Ceme beşeriyet giştik. Wekî pêxember dibêje El xelqu iyalullah. Wek bavekî, taban haşa, wek bavekî zarokî yî hene. Eqrebu minallah enfe'uhum li iyalih. Zarokî yî hene, yekî filleyî, yekî yezîdî, yekî cihûyî, yekî misilman, yekî muxtelif in. Edyanê wan, mezahibê wan, eşkalê wan, elwanê wan muxtelif in. Ê nêzîkî Xwedê ji vana ê ê ku nef'ê dide van van zarokê din. Birçî bitê wê xwarin bide. Tazî bitê kiswet bike. Birîndar bitê derman bike. Tirs tirs bitê eman bike. Wiha keda. Ji ber o Îslam bi xwe dînê eman û selamê ye. Eman îman e û selam Îslam e. Ev dînê Îslamê ye. Ji ber em kesî natirsînin. Em ji xelkê ditirsin. Em xelkê bitirsînin. Em emanê didin xelkê. Em tirsin gi tirs di dinyê çê bibe eslan. Bes em zalima tirsînin, We'idû lehum mestata'tum min quwwe turhîbûne bî edûwellah. Ên zalima bitirsînin bes. Em Musulman wexta em şer dikin jî ji bo em zalima tirsînin ji bo ku tehdê kesî nekin bes. Ji bo heqîtî hebe û edalet hebe em zalima tirsînin Bo bes. Demokratiyetê hûn ê yanî ji bo ew nagihêne wexta hûn van yanî wexta hûn vê vî zimanî diaxivin hîna jî ji me ji we fêm nekirine. Ka hûn ê çawa wan fêm kirine? Na em demokratî ne me beyan kir di mu'temera îslamî a di dua de em demokratî ne. Me demokratî jî fêm kirî ji îslamê ne şûra mulzîme manaya şûra mulzîme ye. Me negotî bes di hukm de me gotî nizama kewnê giştik nizamek demokratî ye ji serî de heta tarî de. Wexta ke însan Xwedê însan Adem çêkir meleke çêkir wan texyîr kir. Erd û ezman çêkir texyîr kir. Enbiya şand wan texyîr kir. Hukm danî texyîr kir. Giştik qam li ser xiyarê û nefya ikrahê. Zulm û ikrah û irhab tune di dînê Xwedê de aslan. Nizama wicûdê giştî qaim li ser îxtiyarê û ser demokratiyetê aslan. Saeta we xweş. Doktor Gaborî û Seydayê Mela Abdulwehab me ha axiftina xweş bi hev re kir. Saeta we xweş. Û Ebdulxaliq jî li cem me bû. Em ê Kurdistan azad bikin bi vî şeklê em ê miletê xwe şiyar bikin, dijminê xwe bitirsînin. Van du tiştan e. Miletê xwe şiyar bikin, dijminê xwe bitirsînin. Ana miletê xwe ditirsînin û eman didin dijminê xwe.